Gelek xweş hat. Serê sala me bi xwe her sal xweş e bes piçik tirsa bû ji bo ev herba Tirkî tirs ket dilê milet û piçkî tirsiyan hereke piçkî kêm e. Ew hereke namîne milet fikirê baz dê meselen bisafirê. Haliyan hereke piçkî heye bi vergo ev şer piçkî sekinî ye. Taban wextê şer çê dibe hereke kêm dibe alem hemil malên in bitirsin naxwazin dakevin. Te nas kir çawa? Em naxwazin ev tişt çê bibe em dixwazin Selam têkevê de va bajara de û ev agir vemrê û hemû bi kêf û xweş bin. Salê ku wextê ku şer tune bê teban wê xweştir bê. Wextê ku şer hebê ne xweş e. Ji ber wilo em dixwazin bi hev hêvînin ku ev şer bisekinê. Xwedê dibikin nekê mesela ev şer çêbûwa yanî tirs ketiye di elemê de. Em dixwazin înşallah yanî ew yanî sala werê înşallah em bi xweşiyê bînin û ji berê xweştir bê. Şer çê dibê tadel vê dibê ji bar tasî vê dibê elem xwe naberde sûkê. Ecba yanî tirs dikeve di elemê de ji barê.